Salvegera damezrandina YPJ'ê ye. Yanî Yekîniyên Parastina Jin sala 80 dikeve sala nehemîn de. Yanî di vê salê de destkeftiyên ku dest xistine û YPJ wekî hêzekî leşkerî mijarên ku pêwîstî hatî dîtin di vir de xwe bi rêxistin bike di bakurê rojhilatê Sûriyê de yanî carek dîtir wisa pênaseya rewşa jin û bi parastina vê yekîniyê de yanî pir pêwîstî heye ku xwe örgütleme bikira. Di vê rêxistinkirina xwe de helbete mirov dikare bêje mijarên wê ê dikeve milê dîrokê de yanî di milê dîrokê de jin Çawa kariyê parastina civaka xwe bike, parastina gelê xwe bike, heman demê de civakê li derdorî xwe top bike, di bakurê rojhilatê Sûriyê de jî yanî bi bi êrîşên DAIŞ'ê ve girêdayî û bi parastina ev alanên ku destê hêzên azadî de Yani di vir de ihtiyacîkî hate dîtin ku ev hêza jin wisa xwe bi rêxistin bike û carek dîtir ew bîr û baweriya bi salan ê ku jin li ser meşiyaye û ji dîrokê bigire heta roja îro berhemên ku jin bi dest xistiye ev ya mirov dikare bêje di quwetên YPJ'ê de jî vaya carek dîtir bi hêzekî leşkerî ê ku bikaribe jin biparêzê, welatê xwe rizgar bike, welatê xwe ava bike. Carek dîtir bi hêzên YPJ'ê ve wisa ev damerzirandin wisa bi resmî bi elan bû. Ê di di pêvajoya 8 sala de gelek destkeftiyê YPJ'ê çêbûn yanî. Meselen ew bîr û baweriya di nava gel de carek dîtir wisa em bêjin dîroka xwe naskirin, parastina welatê xwe kirin, wekî jin çawa bikaribe parastina civaka xwe bike û rengê ku jin di nava Bakurê Rojhilatê Sûriyê de dayiye Helbete ev rengê hanê mirov dikare bêje rengekî ku yanî berve azadiyê bûyîne. Ê di vir de hêzên leşkerî çawa bikaribe bi felsefe jiyan bike, bi îdeolojîk jiyan bike, bi şerekî bi sîleh jiyan bike, fikrê YPJ li ser ve esasê gav avêtiye. Niha quwetên YPJ di nava dinyayê de jî deng veda. Yanî meselen em bêjin jinên di nava cîhanê de giştî jî yanî meraqekî wan li beremberî quwetê YPJ'ê çêbû. Ev quwetên YPJ'ê bêtir meselen bi bîr û bawerî, bi felsefe, bi azadîxwa bi azadîxwazîkî wisa pir bilind gavekî xurt da avêtin. Ê girêdanbûna vê bi çarê Nîsanê ve jî mirov dikare pênase bike. Niha ji çarê Nîsanê de jî damezrandin dikeve sala xwe yê nehemîn de. Ê ev hebûna ku seroketî wekî zayîna siyemîn Rêber Apo dibêje yanî bi vê zayînê re Mirov dikare bêje aslinde bi hebûna YPJ'ê ve çima eynî wextê de hate damezrandin? Yanî hebûna seroketî hebûna gelê Kurd e. Hebûna seroketî hebûna azadî aza însanê azadîxwaz e. Hebûna seroketî hebûna felsefekî jiyanê hezkirin e. Ji bo vê jî ev damezrandina hanê jî bi vê rojê de bi navkirin carek dîtir ji bo jin dibê nûbûnik yanî dibê destpêkirinik dibê nûbûnik yanî ji bo wê jî bi eynî rojê ve anîna di vê rojê de wisa avakirin û bi çarê nîsanê ve bi nûbûna gelê kurd ve bi nûbûna gelê azadîxwaz re gelê cîhanê re ev yê hanê mirov dikare wisa pênase bike. Dîsa meselen rewşa YPJ em dikarin bêjin meselen ev bi dagirkirina li ser Efrînê û bi dagirkirina li ser Girê Spî û heman demê de li serê Kaniyê de yanî rola ku YPJ lîstiye helbete ev ya di nava dinyayê de jî deng veda û heman demê de di hêzê me ê niha bi bîr û bawerîkî xurt şer dikin ketina ferqa hebûna xwe hîn zêdetir di vî şerî de derket holê de yanî. Yanî aslinde her êrîşik li ser me çêdibe rengê jin diha derdikeve pêş de. Her êrîşikî li ser axa me, li ser welatê me, li ser gelê me çêdibe Ev sekna jin, tevlêbûnê jin, hezkirina wê jiyanê bi vê hezkirinê ve girêdayî, yanî çiqasa şer dike wê ewqasa azad bibe, aslinde ev bawerî dayî vî gelî jî yanî. Gel dema dibîne jin di nava artêşikê de ye, gel dema dibîne got ev jin di nav artêşê de ewqasa bi xwe bawer e, yanî bi rastî jî mesela tesîrekî xwe mezin dide avakirin. Taybetî jî va tesîrê xwe çiqasa li jinê ereb kirin, va tesîrê xwe çiqasa li netewên dîtir kirin me ev ya dît yanî. Di şerê li Efrînê de jî, Serê Kaniyê jî û Girê Spî de jî ev derket holê. Ê eva em bêjin mesela demekî li ser Girê Spî jî wisa êrîş hatin avakirin. Di van êrîşên taybetî jî ev çar mehê dawiyê de. Yanî quwetên YPJ'ê çawa di mewziyê de cî girt, çawa li beremberî dijmin berxwe da, çawa li beremberî dagirkeriyê dest yanî destê xwe rakir û serê xwe hilda, aslinde ev di va êrîşina de tê diyarkirin ku çiqasa rolê YPJ'ê li pêş e yanî. Yan bi rastî jî dijmin ji jin ditirsê yanî eva rastiyek e. Taybetî jî dema jinik dikeve êrîşê de ya de em bêjin meselen dema helwestê wê ê jiyanê pir radîqal derdikeve, pir wisa bi dijwarî derdikeve, ev di dijmin de jî bi tirsikî mezin didê avakirine. Ê ev tirsa hanê mesela me di vê pêvajoya şer de jî dît yanê. Bi qasirî çar meh û nîv êrîş dewam dike, di vî şerî de jî me dît yanê. Dema dengê hevalê jin tên, dema misa bêjin tîlîliyê wan tê, dema em bêjin meselen Sloganên Bijî Serok Apo, Jin Jiyan Azadî, Şehîd Namirin mesela bi va slogana me dît ku di dijmin de xofekî pir mezin da avakirin. Ê ev xofa hanê jî aslinde dêle ku di sekna jin de jî hîn zêdetir wisa bi hêrsikî çûyîna ser dijmin de jî bidê çêkirin. Ji ber ku ev neyarê hanê mirov dibîne çiqasa di civakê de li jin ditirsê heman demê de ji bona artêşbûnê de hîn li jin ditirsê. Ji ber ku di dîroka şerê me de heval yanî jinik ji bo nekeve dest yanî qey miştikê ku yanî bedena xwe îmha bike ema ji bona nekeve destê dijmin de jî. Ev hemî ji çi tê? Ev hemî ji bîr û baweriyê û hemî jî ji yanî di serhildana wê ji azadiyê re tê yanî. Çawa di dîrokê de jin serê xwe ji desthilatdariyê re ranekiriye heta roja me îro di quwetê YPJ'ê de jî yanî serê xwe hildayî yanî. Serê xwe li dijmin re natewînê. Ji bona vê meselen ev di pîvanê jin de heye yanê jin ti cara neheqiyê, desthilatdariyê, zilmê qebûl nake. Ne li ser gelê xwe qebûl dike ne li ser xwe qebûl dike. Ne jî em bi çi şêwazî li ser axa xwe vê vî dibêje vê dagirkeriyê qebûl dikin. Û niha jî meselen rengê jin di nava cephê de bi rastî jî mesela hêz û bawerîkî pir mezin dide. Hevalên jin meselen moralê wan, coşa wan di şer de rastî jî hêz û bawerîkî pir mezin heye. Destek dayîna hevdu her çiqasa zor û zehmetî hebe ema em dibînin mesela hevalên jin di vir de yekîtiya xwe ava kirin, bi hev re wisa parve kirin û heman demê de pîlanlameyê xwe şer çêkirin, taktîka xwe ava kirin. Di taktîk de heman demê de çawa bikaribe dijmin vala derxê, ser dijmin de biçe, Yanî bi hemî şêwazên şer em bêjin hevalên YPJ, hevalên jin wisa vî rolê didin lîskandin. Di vî şerî de jî rengê şer de wisa hevalê jin de ewiya derket yanî. Taybetî jî li Biranşa de bigire, li eylemê Sizmê de bigire, di eylemên em bêjin suîqastê de bigire. Yanî rengê hevalê jin mirov dikare bi şeklekî pir mezin di vir de derket holê. Ê îdayê me ser vê mijarê pir bilind in yanî. Me çawa soz dayî gelê xwe, me çawa got ev gel bi me bawer dike, taybetî jî gelê Ên Îsa, îro em dibînin meselen di Ên Îsa de ev gelên Ereb digire, gelên Kurd bigire, meselen giştî netewên ku nav de jiyan digirin bigire, yanî bawerîkî pir mezin pê hatiye. Çima? Ji ber ku em dibînin yanî yek kes mala xwe vala nekiriye, yek kes li vi derê neçûye yanî. Yanî ji bo wê jî ev dêle got meselen dema dibînin hevalê jin wisa li pêş de ne, dema dibînin kar dikin, xebat dikin. Bi rastî jî mesela hindik caran em dayika dibînin bi xwe jî dibêjin. Dibêjin em pir bi we tesîr dibin. Yanî ev yekîtiya we, ev hezkirina we ji hev re mirov dibêje sankî hûn hemî wisa wekî xwişk û bira ne. Ê helbete ê me wekî xwişk û bira hîn zêdetir e yanî. Yanî em wekî xwişk û birayan hîn zêdetir li hevdu meyze dikin. Yanî hevdu parastin hîn zêdetir em bi ji bo em bibin bersiv ji vî gelî re yanî me soz da gelê xwe, me soz da em yanî hanî giştî gelên di nava herêmê de û heman demê de em soz didin gelê me yê di hundir Ên Îsa de jî yanî û em berxwedaniya wan silav dikin. Me wisa di Newrozê de jî pîroz kirin. Ew berxwedaniya milet ji bo me serbilindayîkî mezin e. Belkî milet jî zerar dît, birîndarî çêbû, şehadetê zarokan çêbû, em bêjin darbe jî milet jî darbe xwar ema lê zor û zehmetiyê re yanî qarşê wê sekinîn. Ev jî baweriya vî miletî didê diyarkirin. Ev milet bi axa xwe ve girêdayî ye. Bi welatê xwe ve girêdayî ye. Li ser vê esasê yanî bi salvegera damerizrandina YPJ'ê de em soz didin miletê xwe, didin welat, didin gelê xwe, didin miletê yê Ên Îsa de yanî kesînîkle em ê xwedî li vî miletî, vî welatî derbikevine. Yanî wek berê jî nînê. Di çi şêwazî dibê bila bibe em êrîşa dişikînin û em ê bişikînin jî. Ev soza me dayî ye, li gorî vê sozê em gav davêjin. Wek hêzên jin, wek hêzên YPJ'ê yanî em ê vê mijarê de wisa helwestekî xurt jî bidin avakirine. Ji bo wê carek dîtir bi salvegera damezrandina YPJ'ê û bi çarê Nîsanê ve em vê salvegerê hem li hemî hevalê jin pîroz dikin, hem li jinên cîhanê pîroz dikin û heman demê de li serokê xwe jî em pîroz dikin.